Ev devera pêncî êk e. Kul pişt vî cihê embareka pir ji nihênî û serbazî û hewalgerî lê dihêta parastin. Pêncî êk devereka serbazî ye ji laya Hikûmeta Federalî ya Emerîka serpereştiya wê dihête kirin û hêzên esmanî yên Emerîka birêve dibet û dezgehê hewalgeriya CIA ku mezintirîn hêz pişt parastina vî cihî ye. Devera pêncî êk dikevîta Bakurê wîlayeta nêve de li Emerîka û rêberê wê hindî çendeha welatên Ewropayê. Sererayî vê berfirehiyê dîtin û nêzîkbîna wê karekî gelekî bi zehmet e. Heta ku biçûktirîn livlivîn bi dîratiya çendeha kîlometran kontrol kiriye û rekena de çi kesek yan tiştek lê nêzik bibît. Dihête gotin ew teknolojiya wê deverê diparêzît, heta 5 salên dîtir jî mirovayetî nagehîte wî astî. Beriya niha Emerîka çi zanyariyek li ser vê deverê bilav nekiribû. Ta sala 2013 CIA danpêdan bi wê deverê kir. û di çavpêkeftinekê jî da li sala 2015 Barack Obama di ber siveka pisyarekê de danpêdan bi devera pêncî êkê de kir û got ew cihe gelekî nihênî ye û neşêm çi li ser wê bêjim. Now, when you first become president, one of the questions that people ask you is, what's really going on at Area 51? Li goreyî belgenaman damezrandin û avakirina devera pêncî êk vedgerîteve bû dawiya salên çilan ya Sadê Borî. Gehiştin bi wê deverê bi hemî rengekî qedexe ye. Bi dûriya dehan kîlometran li nêzik snûrên devera pêncî êk çendîn sîstemê çavdêrî û trombêlên hewalgeriyê danayîne. Ku rêgiriyê li her kesek û tiştekê diket ku bivêt xwe nêzîkê snûrên pêncî êkê biket yan jî bi xweletî ve têda derbas bibît. Ewa cihê mende hûşiyê ye çi berbesta ku dîwarek nedanane bo rêgirîkirin li çûna nava vê deverê. û snûra û derdora wê tinê bi hêmayên agihdarkirî û hindek ji stînên pirteqalî nebin ku amêjê bi wê yekê dikin il cê xûb raweste û tu çawa hatî wasa bizivire eger dê metrasîkî xiye ser jiyana xwe. Hindek ji wan karmend û serbazên kulvêrê kar dikir û di niha da xanenişînin bêjin ew devere bi rengekî wasa parêzgarî lê dihête kirin heta em jî ji bilî wî cihêmekar têda kirî em nizanîn ka ji hêdî çi dihête kirin û çi nahête kirin. Ev e ji bilî wê yekê ku bi çi rengekê heyvên dezkir jî neşên zanyare li ser wê deverê kom ve bikin. Ji ber ku ilbûşayiya esmanê jî Hikûmeta Emerîka çavdêriya wê deverê diket. Il gorey ew zanyariyên taniha li berdest. Ew çiya û gir û dal û nihalên dikevne devera pêncî êk û weke ku gav embar û taqîgeh û bingehên serbazî dihêne bikar înan. û çendîn taqîkirinên serbaziyên metresîdar têda dihêne encamdan ku projeyên reş dihêne navkirin û çendîn curên amîra û tenên xerîb û serençirxekêş li wî cihê da taqîkirin li ser dihêne kirin ku zanistê asayiyê nike negihiştiye. Her wasa dihête gotin li wê deverê da vekolîn li ser wan çeka dihête kirin ewên neyên Emerîkî bin da ku hîrkariyên wana bizanin û dijî bergiriya wan dirûst bikin. Ji bilî çekê asayî çendîn cûr vayrûs û çekên bayolojî li devera pêncî êkê dihêne dirûstkirin ku bi metresîdartirîn çekê komelkujî dihête danan. Bi bûçûna şarazayên serbazî kujmekê kêm ji wî çekê bayolojî li devera pêncî êk dihête dirûstkirin bes bû yekê ku hevsengiya jiyanê li ser erdî bi temamî têk bidet. Her wasa dihête gotin devera pêncî êk wekî bingehekê dihête bikarînan bo peywendîkirin bi bûnewerên asmanî lê heta vê demî jî zanyariyên kem di vî barî de hene. Bi bûçûna hindek ji şarazayên serbazî pêncî êk gelek yasade ye hember bi wan deverên serbaziyên nihênî ku taneke kes hebûna wan nizanî.